Piştî mijara avakirina devera aram ketiye di rojevê de, Washington hêzên ku wê li devera aram cihê xwe bigirin eşkere kir. Ji derên Amerîkî tekez kirin ku Amerîka belavbûna hêzên Tirkî û hevpeymanên wê li devera aram yan ku biryara were avakirin napejirîne. Berûva jî daxuyaniya ku berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîkî Pentagon belav kiriye, derbarî encamên civîna Wezîrê Berevaniya Amerîkî Patrick Shanahan bi hevşanê xwe yê Tirkî re xilûsiya kar ku civîna her du aliyan erênî bû. Ji deran serbar kirin ku Amerîka wê 400 serbazên xwe li Rojavayê Bakurê Sûriyê bihêle, da ku hêla ku di navbera çekdarên Qesedê û artêşa Tirkiyê de ji hev cuda bikin. Herwiha balkişandin ser wêyekê ku Amerîka hêzên ser bi opozisyona Sûrî ve jî li devera aram napejirînin. Ji aliyê xwe ve Sînatorê Amerîkî Lindsey Graham eşkere kir ku plana Serokê Amerîka Donald Trump ew e ku nîzîkî 1000 leşkerên Ewropî li cihê hêzên Amerîkî piştî vekişana wan cih bigirin. Herwiha rojnameya Washington Post jî daxwaz ji Trump kiriye ku gav neberiv Tirkiye ve bavêje di derbarî devera aram de ne Rûsya. Ji aliyê xwe ve Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku welatî wî hêvî dike ku bi alîkariya hevpeymanên wan devera aram ava bikin, lê eger hevpeymanên wan nealîkar bin, wê bi tena xwe devera aram ava bike. Li ser devera aram gelek proje tên pêşkêşkirin. Rûsya dixwaze polîsên xwe yên leşkerî lê belav bike û Tirkiye dixwaze dibin kontrola wê de be û Amerîka dixwaze hêzên Ewropî şûna wê bigire. Lê belê tanha nexşeya dawî ji devera aram re nehatiye dîtin.